Li vî baxçeyê zarokên xwedî pêdeviyên taybet, perwerdekar hewl didin di Roja Zarokan ya Cîhanî de kêfxweşî di rûyên van zarokan de biçînin. Lê rêveberî dibêje ev yek demkî ye. Ji ber ku ev zarok xwedî çarenivîsên nediyar in û ji mafên xwe yên rewa dûr in. Piştî 16 salî ku em tevî ku em di vê wextê ku derbasî dibistana dibe, Tê de hinek zarî derbas nabin. Gor îaqê xwe mezin e nikane derbas bin. Em jî banga me ji wana ino em tiştekî behdî 16 salî ji wana re çêkin. Sîwa ken merkez e wele dibistan e wele mebne got çi ye em çêkin. Û îaqa jî hîn hene yanî guna em şopê kevin em îhsaatan kom bikin îaqê di Kobanî de pir in. Li baxçê Hêvî û girêdayê Desteya Kar û Barê Civakî ye, Tenê 40 zarok hene. Li gor serjimariya Komeleya Têrêj a 2020an, hejmara zarokên xwedî pêdeviyên taybet 1700 zarok bûn. Komeleya Têrêj dibêje ku ew tenê ji bo wan xizmetên dermankirina fîzîkî pêşkêş dikin. Ji bilî wê rewşa wan zarokan pir dijwar e. Munazamatê mujtema el medenî û kesî li vê derê xebat dikin munazame ji xwe jî tune ne, alîkarî nakin. Em wek merkez Em wek kesên xebatê astengdar dikin, dibe ku her sazî, her munazamatî însanî, munazamat hiqûq tifl, dibe ku çavekî li vê heremê binêre bi çavekî însanî. Çi ku zarok ne vê derê hene, bi rastî ku vî rengî berdewam ke, va zarokana mezin bibin wê rewşê xwe mesawî be. Nivîsgeha Mafê Mirovan li Kantona Kobanê aşkere dike ku li gor jimara rûniştvanên herêmê, jimara zarokên xwedî pêdeviyên taybet diyarde tê nasîn. Her wiha aşkere dike ku ev pirbûn bi rewşa şer ve tê girêdan ku qurbaniyên mezin zarok in. Banga xwe Muesesatê Umma Muttehideyê menî bi mafê zarokan zaten parastina zaroka bikin. Bi taybet zarokên astengdar em bêjin gerek ji wan re tiştine peyda bin, zirûf ne xweş heye bibin meselen hinekî rehetî çêbibe, aramî çêbibe û hinekî em bêjin yanî sazeyên em bên de'm nefsî û çi sazeyên em bên menî Zarokê astengdar meselen destek jê re çêbibe da ku bîtir hinekî pêşketin di vî astî de çêbibe. Ofîsa Parastina Zarokan a bi ser Desteyê Jin bi boneya vê rojê şahiyekê li dar dixe ku gelek tabloyên şano û stran li ser parastina zarokan û mafên wan ji alî zarokên baxçeyan ve hatin pêşkêşkirin. Zarokê me jî dizanî û di cewekî di cewekî şer de ne. Û rojane mesela tê de tirsê dixwin, tewetur çêdibe. Fe me xwest em ji wî cewî tişkî derxin û bi wan re îhtîfal bikin û kêfxweş bibin. Di roja wan de ku hemî cîhan pêşa dibe, zarokên herîma Kobaniyê çavên wan tenê li jiyaneke aram e û yên xwedî pêdeviyên taybet hewla jiyaneke mîna hevnifşên xwe dikin ku civak wan ji xwe bike û ji bo wan dibistan werin vekirin. Ji bo Dengê Amerîka, Ridwan Bêzar, Kobanê.